Gefên Tirkiya li ser Çiyayê Şingalê berdewam in ji ber hebûna pkk û hêzên bi ser ve. Berdevkê Serokkomarê Tirkiya xweya kir, heger hat û Iraqê rewşa Şingal ji wan grûpan asayî nekir, wê operasyoneka serbazî encam bidin. Ji ber vê çendê metirsiyek mezin peyda bûye li cem Şingaliyan ku Şingal bikeve bin şer û arîşên mezin de di nêvbera her du aliyan de û xelkê deverê bibe qurbanî. Bi Xwedê em dixwazin xêr çê bibe di Şingal û çi şer di Şingal çê nebe û Şingal ketiye ber fermana û ber pêya ev 75 fermani ser me hatine. Me navê carga du fermani ser me çê biban. Em hêviyê ji Xwedê û hemû alemê dikin me negine qurbaniya nêva alemê. Em Êzidî miletekî belengazî, kiçkok in. Daxwaziya me ew e şer li Şingalê de çênebe careke dî û Heşdi Şe'bî û PBK'ê hêzên xwe Şingalê vekeşînin da em bikaribin vegerîne ser mal û halê xwe. Yanî ev şeş sal e em awarey ne li nav kampa de û hîç tiştek li Şingal re çênebûye. Heşda Şe'bî jî sê lîwayên xwe ji Mûsil û Necef û Kerbela înayne Şingal. Lîwaya 21 û 33 li Rojhilat û Rojavayê Şingal cêgir kirîne û dîsan ya 14 li serê çiyayê Şingalê dimîne. Ji bo her şerekê li Şingalê rû bida wê bersiva Tirkiya bidin. Lê heya niha hikûmeta Iraqê bêdeng e li ser van hemû arîşên Şingal têne kirin û Şingal niha li bin metirsiyek mezin de diborê. Bi rastî Şingal ji xwe re kirîne sahek tesfiyat li hesabê xwe tê de dikin. Wekû PKK berî 2014 hate wê derê hatibû bi hiceta ku xelkê Şingalê biparêzî. Me dît ne weka gotina wan e. Hat hate Şingalê ku xelkê Şingalê bixapîne û mesleha xwe ya ya hizbayetiyê li wê derê bi rê ve bibe. Û hatina Heşdi Şe'bî jî bi vê qeweta zor em dibînin ne li mesleha xelkê Şingalê de ye. Nêzîngî 2000 çekdarên YBŞ'ê bûyne bi ser Heşda Eşaîrî ve Fewca Heştî û ji ber hebûna wan Tirkiye dixwaze bikeve Şingalê û di van salê borî de çendîn cara Şingal bordûman kiriye. Tê zanîn li Şingalê heft hêzên çek di destê wan de heyne têne dîtin û her yek ji wan xwe bi xwedanê Şingal û desthilata deverê dibîne. Sê salên borî de rewş û jiyana Şingal yek car aloz û perîşan bûye. Meha Şingalê Kurdistan 24 Duhok.